دەمباش ku dervanên hêja ya radyoya Dengegel bi xelekek nû ya bernameya xwe bûn em li pêşberê we ne. Godervanên hêja di bernameya xwe ya derbasbûyî de em hinekî li ser civaka xwezayî seknî bûn. Me xwest em wekî destpêkekî civaka xwezayî bidin naskirin çanda ku xwe li ser rê vebirine û piskirêkên ku hatine jiyankirin me hinekî da naskirin. Di vê bernameyê xwe de em dixwazin têkiliya civakê bi xwezayê re çawa bû anîmîzm em hinekî bigirin dest û gelek mijarên dîtir di vê çarçoveyê de bernama xwe dest pê bikin. Mêvanê me bername heval Zeynep Nurhaq endamê Komîteya Jinên Ciwan ya Internasyonalîst di serî de em gelek spasiya we dikin ku we demê xwe ji bo me veqetand û hûn tevlî bernameya me bûn. Em jî gelek spasiya we dikin û em kêfxweş bûn ku em dikarin tevlî bernameya we bibin. Pêşî de beriya ku em dest pê bikin jî em dixwazin hemû şehîdên Meha Gulanê jî bi bîr bînin. Ji ber ku Meha Gulanê mehekê şehîdan ye wekî ku tê zanîn û li ser vê esasê jî em dixwazin pêşî de li ser vê esasê bi bernameyê dest pê bikin berî ku em dest bi axaftinê xwe bikin. Belê em jî berxwedêr û têkoşînvanê yekê Gulanê silav dikin, mirovên ku di vê rêyê de canê xwe feda kirine bibîrtînin û bejnê xwe li hember wana ditewînin. Belê heval Zeynep em dixwazin hinekî li ser mijara têkiliya civakê bi xwezayê re em bigirin dest. Em dizanin di roja îro de ji aliyê felsefe de, ji aliyê zanistê de, ji aliyê sîstema kapitalîst de hewildanekî gelekî xort û xeter heye ku civak an jî însanan ji xwezayê dûr bixînin. Em dixwazin viya nas bikin. Di demê civaka xwezayî de an jî di demên serdemên yekemîn ya mirovahiyê de têkiliya civakê, têkiliya mirovan bi xwezayê re çawa bû? Yani destpêk ji bo navê pirsî bi rastî jî pirsekî gelek mühim e û esasî ye ji bo famkirina civaka xwezayî û ji bo famkirina civaka ku em îro tê de jiyan dikin û êrîşên li ser vê civakê ku tên kirin. Ji bo ku em destpêk civak bigirin dest, em pîwîst destpêkê de diyar bikin ku mirovbûn bi civakbûn re dest pê kir. Yani kengî însan bi civaka xwe ava bû û wê demê me ji bo navê însanê dikar bû bêjin mirov. Ji ber ku însan bi civakbûna xwe dibû mirov û di vê noxteyê de ev însan dikar bû xwe cuda bike ji zindiyên dîtir. Vêca ji bo ku em dest bigirin ev mirov kî û têkiliya wî bi xwezayê re çawa ye, em dikarin bizivirin civakbûna xwe destpêk û ev me di klan de dîtiye. Di klana destpêk. Tabii ki ev mijar em bawerin berê de jî hatiye destgirtin. Di xeleka we berê de jî civaka xwezayî hatibû destgirtin. Lê ji bo ku em fam bikin civaka yekemîn çi ye û çima em jê re dibêjin klan, em dixwazin vî hinekî din ve bikin. Ji ber ku di vê mijarê de em dikarin hîn baştir fam bikin têkiliya di navbera mirov û însan çawa bû û çawa di vê demê de hatiye jiyankirin. Ev şêwe jiyankirinê jî dibû bingehek ku di pêşarojê de bawerî û destgirtinên mîna anemîzm di nava civakê de pêş bikevin û xwe bi kok bikin. Klan şêweyekî xwarêxistinekirina civakê mîna yekîtiyek e û ev yekîtî jî ji bîst heta sî însan pêk tê. Ez taybetmendiyekî yek giring ya vê klanê ev e ku derdora jinê kom bû. Yani ev civak xwe di derdora jinê de rêxistin kir. û li ser vê esasê jî civaka yekemîn ava bû. Ji ber vê jî di bîra vê civakê de xweza çawa tê destgirtin mîna dayîkek û însan jî di hembêza vê dayîkê de mezin bûne. Lê mirovên wê demê dayika xwezayê ne tenê wek dayika xwe dîtin lê belê wekî dayika hemû zindiyan. û ev nîşanê me jî dike ku însanên wê demê xwe ji zindiyên dîtir cuda nedîtine. Yani eger em zindiyan jî penase bikin, zindî mîna em bêjin rebat û nebat. Di vê çarçoveyê de em dikarin bînin ser ziman ku xwe ji giyayan, ji dar û kolîkan yan jî çi cûreyê heywanan jî be cuda nedîtiye. Çawa ku îradeya xwe, fikirê xwe û hebûna xwe jî nas kir ya hemûyên zindiyên din jî nas kir û ji ber vê jî van hemûyan jî zindî dîtiye mîna xwe.
Ji bo navê mijarê jî giring e ku em bînin bîraxa ku ev însanê ku ji vê civakê derketiye yan jî em bêjin ev civaka kilan bi giştî hebûna xwe di vê xwezayê de dîtiye û hemû piyûsên xwe yên jiyanê jî ji xwezayê girtiye. Ji ber vê jî bingeha hebûna xwe ji xwezayê digire û li ser vê esasê jî xwezaya xwe pîroz dibîne. Eger em şêweyê jiyankirinê ya roja me ya îro bigirin dest em dibînin ku di jiyana mirov de guhertinên gelek mezin hene. Ji ber ku di nava bajar de piranî kes wekî mênak di nava bînayetan de jiyan dikin, bexçevan nîne û di nav bajar de jî dar, kulîlk û em bêjin şînkahî jî kêm e. Di nava têkiliya însan û xwezayê qutbûnekî tê dîtin. Ji ber vê jî giring e ku mirov destpêkî fêm bike ev însanê ku ji civaka xwezayê derketiye pêş di jiyana xwe de bi xwezayê re yekbûnekî jiyan kir. Ji ber vê jî însanê di nava civaka xwezayê de di vê ferqê de bû ku hebûna vê civakê girêdayê xwezayê bû. Ji ber ku tiştî ku ev civak xwe pê têr dikir tê de xwe parast ev xweza bû. Ji ber vê jî nêzîkatiya însanan di vê demê de bi rêzdayîn bû, bi hurmet li hemberî xweza bû û di hemû şêweyên xwe jiyankirinê de hewl didan zirar nedan xwezayê. Vir de divê em ji bîr nekin ku ev xweza di derdora jinê kombûye û ji ber vê jî civak bi nirxên jinê mezin bûye. Xwezaya jin jî herî zêde girêdayê xwezayê ye û li ser vê esasê jî têkiliya wê bi xwezayê re gelek girêdayê bû. Civaka ku li ser vê esasê hatiye avakirin jî li ser vê esasê nêzê vê xwezayê bû. Şêweyekî ku em îro di sîstema modernîteya kapitalîst dibînin ku xwezayê talan dike, bikartîne mîna objeyekî nêzê vê xwezayê dibe, li hemberî axlaqê însanê wê demê bû. Talan, dizî, xirabkirin, şewtandin, qirêjkirin ev li hemberî axlaqê însanê wê demê bû. Ber vê jî di nava civaka xwezayî de nêzîkatiya mirov bi xwezayê re wekhev bû. Têkiliyekî wekhevî hebû, têkiliyekî bi ahengî hebû, têkiliyekî li ser esasê hevdû temamkirin, hevdû parastin hebû. Bêguman lêkolînên ku hatine kirin jî viya pir bi awayekî şember daytine pêşçavê me ku civakbûyîna heyî li derdora jin hatiye avakirin we jî di nav nirxandinên xwe de anî ser ziman. Lê mijarekî balkêş ku we di nav gotinên xwe de bilêv kirin, girêdanbûyîna xwezaya jin û xwezayê bi hevdû re heye. Hûn dikarin vê gotinên xwe hinekî zêdetir şember û zelal bikin ji me re. Yanî bi awayekî şember xwezaya jin çawa bi xwezaya heyî re li hev dike û bi hev ve girêdayî ye. Di girêdanbûna jin bi xwezayê re em dikarin destpêk bal bikişînin li ser vê mijarê ku hem ji bo jin jî hem jî ji bo xweza jî dayîk tê gotin. Lê penasekirina jin û xwezayê bi heman peyvê re yanî ku di vê civakê de hem jin wekî dayîk hatiye penasekirin û di heman demê de jî xweza wekî dayîk hatiye penasekirin ev ne tesadûf e. Di vir de jî em dibînin eger di nava civakê de heman penase ji bo jin û xweza jî tê pêşxistin, di vir de diyar dibe ku di xwezaya jinê de û çawa xweza ji aliyê civakê re tê destgirtin gelek taybetmendî hene ku her du dişibin hevûdû. Hebûna jin jî di nava civakê de hebûneke ku ava dike. Yani mîna dayîkek ku jiyan ava dike, zarokan mezin dike, perwerde dike. Xweza jî bi heman awayê vê civakê mezin dike, têr dike û di nav xwe de dihewîne. Bes tiştekî ku em di nava xwezayê de jî dibînin ev e ku gelek prensîbên xwezayê hene ku dihêle ku hemû zindî tê de bi awayekî wekhev û bi awayekî ku hevdû temam bikin de jiyan bikin. Em dikarin mesela di nav bera nebat û lebatan de jî
Carna tekliyan bibînin ku mesela hevdû têr dikin, hevdû diparêzin. Jê re mesela tê gotin tekliyên simbiyotîk. Di nava xwezayê de jî em dibînin ku dewlemendiyekî gelek mezin heye. Yani cûr bi cûr heywan bi hevdû re jiyan dikin. Cûr bi cûr giya, kulêk, dar bin, çi cûre zindiyan bin bi hevdû re jiyanekî li ser esasê hevdû tamamkirinê jiyan dikin. Em dikarin di vir de jî mînakekî bidin. Mesela di nava daristanê de eger darekî zuha dibe êdî mesela nagîja avê, di nav bera daran û kokên xwe de şebekeyekî heye ku wê demê av dişînin hevûdû. Eger em vê mînakê bikişînin li ser xwezaya jinê, em dibînin ku jin jî bi vî awayê jiyana komînal ava dike. Jiyanekî ku bi nirxên jinê ava bû, dihêle ku civak jî bi vî awayê kolektîv bi hevdû re jiyan bike. Tenê ji bo xwe xwestin, tenê bi xwe re parve kirin. Mesela şêweyê ku zarok di nava klan de tên mezin kirin, di xeleka we berê de mesela ev mînak hat dayîn. Çawa ku mesela di nava klanekî de şîr tê dayîn ji bo zarokek, ji bo hemû zarokên vê klanê şîr tê dayîn. Yani çi berhem di nava vê civakê de tên derxistin, ev berhem ji bona hemû civak in. Kesekî birçî yan jî feqîr di vê civakê de nîne û ev edalet, ev wekhevî bi pîvanên jinê hatine avakirin di nav vê civaka komînal de. Di hebûna xweza û jin de, yani di van her duyan de, hem di şêweyê pênasekirina wan wekî dayîk û xweza, yani yên ku jiyanê didin, di peyva jin de jî mirov vê tiştê dibîne û di jinolojî de jî ev hatiye destgirtin, yani zanist di aliyê zanistî de jî hatiye tespîtkirin çawa ev peyv girêdayî hevûdû ne. Mirov di vana de jî girêdanbûna jin û xwezayê re bi hevdû re dibîne. Di şêweyê pênasekkirinê de eger em li taybetmendiyên jinê jî binêrin, em dibînin ku di vir de jî girêdanbûnekî xweza û jinê bi hevdû re heye. Micarekî din jî ev e ku jin hîn zêdetir dikare xweza fam bike û hîs bike. Ji ber hem di aliyê laş de hîn zêdetir nêzî xwezayê, hem jî di aliyê fikrandin, hîskirin û di aliyê mejî de jî. û ji ber ku gelek dişibin hevûdû, bi awayekî xwezayî gelek dişibin hevûdû, eger jin xweza baş bişopîne, dikare xweza fam bike û li ser vê esasê jî gelek zanebûn ji vê xwezayê re derbixe. Wekî ku tê zanîn jî sed û çar mê hebûn, sed û çar mê jin. Ev jî hemû berhemên jin, tiştên ku jin keşîf kiriye û ava kiriye. û bêguman eger jin zimanê xweza fam nekiriba, wê demê bêguman nikaribû bi van berheman ve derketiba. Nedikaribû ew qas tişt keşîf kiriba û ji bona civaka xwe ava kiriba. Di vir de jî tê dîtin ku li gorî destgirtina civakê, hem xweza û jin jî her du hebûnekin ku ava dikin û hêza wan jî heye heta ku jiyanê ava bikin. Ji ber vê jî her du pîroz tê dîtin. Bêguman şêwazê jiyankirina civakan û mirovan li ser şêwazê wan yê baweriyê jî bandoriyek xwe yê mezin heye. Bi qasê ku dilêkolîna de jî derketiye, di civaka xwezayî de baweriyê ku hatiye jiyankirin, yani bi zimanê me îro animîzm yani tê gotin. Em dixwazin vîya nas bikin. Animîzm çi ye? Ev bawerî çawa derketiye û çawa pêşketiye. û pêvek girêdayî têkiliya animîzm û xwezayê an jî animîzm û jin yani hûn dikarin çawa binirxînin. Eger ku hûn karibin dikarin hîn mînakên ku hîna ku bingehê xwe ji animîzmê digire û di roja me îro de jî tê jiyankirin, hûn dikarin hîn mînaka jî ji me re bidin. Animîzm wekî xwe wekî bawerî tiştekî gelek esasî ye ji bo civaka xwezayî. Yani wekî baweriya civaka xwezayî em dikarin animîzm penase bikin û di vir de jî me berê de jî anî ser ziman ku di nava vê civakê çend rêgez hene. Di milekî de rêgezekê
هفدو تمام كرني رجازك وكهفية وكت رجازة كت دعينة كو دوي جوا كده هركس خدي كدك خبا بسيار لهم بري هفدو دبينة جبونا فيجي دناف في جوا كده subject يعني جو object مذكرنك بفي أوهاي للدنيا نينة يعني ميزاندنا بفي أوهاي دناف جواك أخذها كو إنسان يه كرداية يعني subject و يه هيبر يعني يه object جي خزابة يعني جي زنديان دي تربة بفي أوهاي جواك ميزانكر و اف بيوانا وك هفية جوه درجي دردكوه جبكو همو وكي خد بينا خد جدا نابينا و نزيكاتيه كي جدا لهمبري زنديان دنجي رابرناك چاوكو وكي ما قود إرادها خد بينا چاوكو حسن خد بينا دخازن خد بينا يعني خا مينا زندية كي ناس دكه وصاجي در دورا خا ناس دكه و ده فرق ويدا يعني ويجي همو در دورا خا يعني جمروفان بقرا حتى همو لبات نبات يعني همو حيوان همو جيا همو دار همو شنكهي وانا جي همو مينا خا بإرادة بنرخ وكيف تبينا يعني ما فيكو ددخا دده همو در دورا خجي إرادة وهستن كو أو بخجي جيان دكه اف إرادة اف هستان جي در دورا خجي دبينا جبر فيجي دوي جيوا كده ريز داينك لهم بري هفدو هيا لي جبكو دوي جيوا كده جي بيروس كرن هيا مثل معاني سر زمان چما جنتي بيروس كرن چما خزا بيروس ديديتن جبر فيجي دناوا في جيوا كده باوري آفاده به طبعا اگر ام وی تشتیجی به پیوین روزا ما ایرو پناسه بکن ام دکارن بیشن کو جبر کو اف جواک دوید همه ده خزا پیروز دیتیه جواک کی اکولوژیک جیبو و چما اکولوژیک جبر کو به پیروز کردن خزای و اف جواک ندهیشت کو زراره که بگین خزای جوی بیدتر هر به تکلیه که وصل نیزی خزای بو کو خزا ده پرست جبونا ویجی جبو هر تشته کو اف جواک جه خزای ده گرد یعنی جبو سرجه کرنا اجاله که مثلا جبو کشتنا وی یعنی جبو جه کرنا فکیه که ده جبو وان همو جی ریتوال هاتن آوا کرن و به وی هوایجی اف برهم کو جه خزای هاتن گرتن مینت داری هاتی پیشکش کرن به وی آوایجی اف برهم هاتن پیروز کرن پیروزیا وی هاتن دیتن گرنگیا وی جبونا جواک هاتیتن و بوان ریتوالان هاتی ایفاده کرن اگر بزفرن پیف جی یعنی وکی پیف معنی پیف انیمیزم چیه پیفا لاتینی ده و ده معنی کو زندیه زندی بونه و جبونا وی دکان فهم بکن کو اصلا دخواسته وی تشتی مره بده ایفاده کرن کو همو در دورا هر تشت ناوا خوزای ده وکی خو زندی ده بینه يعني مروف دكاره جبو جواكا كو باوريا خو بانيميزم دينا جيوي تشتي بيجو كو جواكا كه كو هيزا خزاي ناس كريايا جبكو اف جواك يعني ام بيجن دوي دمي بيرانيا خو جن بون اف جن ناوا خزاي ده بهيزا وان گيايان دكاربون انسانان شفا بكن برينان بن نخوشيان بن گلکی گیا هاتن دیتن گلکی تشتین کو جبو فایده بون جبو ناجواک تابی کی اف تشتین کو هری زده جبو فایده بون اف تشت دنوا هر کلانه کیده دنوا هر جواک کیده اف هاتن هلبجارتن و پیروز جی هاتن دیتن یعنی معنی کی هین بلنتر جبو وانا هاتویه بار کرن کو اف تشت جیدن پیروز کرن نبا اواکی کو لسر جواک
den فرسکرین یعنی به آوای که حکمداری بس جوی زیادتر به آوای که کو ریزا و حرمتا جواک لحنبری وی تشتی پیروستی فدکرن گریدای ویژی پیسته ام چند دایگا خداوند بگرند است. جبه کوچاوا دناوا جواکی ده جبو تشتیم پیروز باوریا انمیزم آواده به. و ساجی دناوا جواکی ده جبر کو جن ناسنامه‌یه چند دایگا خداوند پیشتی که. یعنی ده چند دایگا خداوند تشتی کوتی پیروز کرن و تشتی کو ناسنامه وی جواکیه یعنی ما ویجی دست بکده آنی سرزمان کلان در دورا جنه ده کوم دبه یعنی جواکه که کو خو به هبونا جنه بریخستن دیگه اوسا اف دایک اف جن لدر دورا وی اف چند آواده به وکه باوریه دست بکه tabii ki de ve baweriye de em dikan bibînin ku ev îfadeya destpêk ya nasnameya civak heye. Jin jî li kêleka taybetmendiyên xwe yên xwezayî jî hebûnekî polîtîk e û ji ber vê jî dikare civak bi rêve bibe pirsgirêkên ku tên jiyan kirin mesela di nava civakî de bi rêgezên xwe yên axlakî yan jî em bêjin bi şêweyê ku pirsgirêkan çareser dike di nava mirovan de têkiliyên ku ava dike bi adaleta xwe çareserî ava dike û ji ber vê pêşengtiya jinê di nava civakê de dayîk tê pîrozkirin û li ser vê esasê çandekî ava dibe. Civak di vê ferqê de heye ku dikare hêza xwe bispîre jinê û baweriya xwe jî li ser vê esasê bi jinê re tîne. Di vir de jî giring e ku em binxet bikin ku jin hema wisa di nava civakê de pîroz nehatîtin. Lê ev encama keda ku jin bi hezar salan da ye. Afrînertiya jin, pêşengtiya ku ev jin di nava civakê de kiriye bi pirsgirêkên ku ew çareser kiriye û şêweyê ku civakbûna xwe ava kiriye. Mînalbûn bi rêgezên wek heviyê, hevdû temamkirinê û kombûna ku ew ava kiriye, ev civak li gorî vê jî xwedawendî ji bo jinê hilbijartiye. Di vir de jî em dikarin dîsa bînin ser ziman çawa ku xweza hatiye pîroz dîtin û bi vî awayî jî hatiye parastin, civakek ekolojîk ava bû bi pîrozkirina jina xwedawend û dayîkê ve nirxên civakî yên axlakî û polîtîk jî hatin parastin û bi pîrozkirina vê jî di civakê de hatin pêkanîn û baweriya xwe pê hat anîn. Di nava nasnameya xwedawend jî hemû taybetmendiyên jina civaka xwezayî tên dîtin. Tabii ki ev xwedawend jî tê maneya bereketê ji bona civak. Ji ber vê jî mirov dikare di vir de jî bêje ku aslında îdeolojiya civaka xwezayî çanda xwedawend bû û baweriya bi animîzm. Lê animîzm jî em nikarin wekî baweriyekî civaka xwezayî tenê bigirin dest. Di vî alî de eger em roja îro binêrin, di nava zanistê de jî gelek caran tê tespîtkirin ku tiştê ku di civaka xwezayî de hatiye bawerkirin yan jî zindîbûna ku civak di vê demê de dîtiye ji bo ajalan, ji bo hemû derdora xwe û meyzandina em bêjin subje û obje nake lê her kes wek hev dibîne ev jî îro tê tespîtkirin di fîzîka kwantum de. Zanistên fîzîka kwantum jî zanistek e ku di vê sed salê de nû pêş dikeve ye. Ev beşa zanistê jî her ku diçe zêdetir têkûrkirin. Lê ji me re tespît dike ku fîzîka klasîk û zanistên pozîtîvîst di vî alî de mêzandina ku didin avakirin wekî ku mesela me berê de jî wek mînak de destkirtina mirov ya subje obje xwe mîna zindî dîtin
دردور خو زندی ندیتن به فیزیکا کوانتوم تی تثبیت کردن کو اف اصلا میزاندنه کی شاشه لیم نکارن بیشن کو د جیواکا ایرو ده باوریا انیمیزم به تمامی تنبویه اف باوری هینا جی د جیواکا ده دیتن و حتی آستکی هاتیه پرستن به تایبەت د gelek olên ku di herêma Rojhilata navîn de hene baweriya anîmîzm hîna xwe nîşan dide. Ev hîna wekî mînak dikare were dîtin di olên xwezayî de olên ku baweriya xwe bi rojê û agir retînin gelek gotinên civakî hene mesela dibêjin ku mirov ava germ ava kel nerjîne li ser axê bi şev Cejnên ku em îro jî pîroz dikin jî hîna ji wê demê tên ji dema baweriya anîmîzm. Ji ber ku civak tiştên ku jê re bi fayde bûn pîroz dikir bi cejnên xwe bereketa wî dixwast pîroz bike. Di pîrozkirina vana jî hemûyan em kokên wê yên dîrokê dibînin. Mesela demê ku anîmîzm baweriya anîmîzm di dîrokê de pêş ketiye mirov dikare wî hîna jî ji dema mezolîtîk bigire dest. Mezolîtîk jî di dîrokê de beriya zayînê 20,000 heta 12,000 pêk hat. û taybet ev dem wekî demekê ku agir hatiye keşifkirin tê penasekirin. Li ser vî esasê jî em dibînin çawa ku di nava civak de jî agir nirxekî xwe ew qas pîroz heye. Çi qas tê pîrozkirin di gelek olan de tafandina agir bi avê re wekî qedeqetê dîtin pîroziya agir rojê germehiya wî fayda wî ji bo civakê gelek tê pîrozkirin û mirov dikare vê ji kokê xwe yê dîrokî bigire dest û bibîne. Baweriya anîmîzm ku di serdema mezolîtîk de heva bû piştî jî derbasê serdema neolîtîk bû ku beriya zayînê 12,000 heta 4,000 pêk hat. û wekî ku tê zanîn jî ji bo neolîtîkê yanî ji bo vê serdemê gelek caran jî serdema şoreşa jinê tê gotin. Di şoreşa neolîtîk de jî ji aliyê jinê ve gelek tişt hatin keşifkirin, hatine çêkirin û ev îcadên mîna tevin, teşî, destar, nan, kerpîç, cil ev hemû îcadên jinê ne. Eger di navbera jin û xwezayê de têkiliyekî ew qas xurt tune bûyan wê demê jin nikarbû fam bike bi van tiştên ku di nava xwezayê de hene çawa dikare mesela van amûran biafrîne, çawa dikare vî bike teşiyekî vî bike ji vê axê bike tenûrekê ji vê ji van mesela tiştên ku di nava xwezayê de çê bibin ji vî ya nan çê bike. Yanî ev hemû li ser çi ava çêbû ji ber ku hîskirinekî di navbera xweza û jin de heye di navbera xweza û jin de famkirinekî heye û ev famkirin dihîşt ku jin bike dixwe van tiştan ji bona civakê ev tiştên bi fayde ji bona civaka xwe pêş bixe. Teknîka ku di dema neolîtîk de jî hatiye pêşxistin jî heta rojameya îro jî bûye bingeh ji bo hemû teknîkên ku em îro jî hîna di civaka xwe de bikartînin û teknîka ku di rojameya îro de jî pêşxistin li ser esasê bingehê van teknîkan. Hîn jî di gelek ciyên Kurdistanê di nav gundan de bi heman şêweyê ku di çanda neolîtîk de hat dîtin hîna jî gelek tişt tên çêkirin. Em vî tiştê di malan de dibînin şêweyê ku nan tê çêkirin. Gelek amûrên ku hîna jî di rojameya îro tên bikaranîn hîna jî koka xwe ji çanda neolîtîk digirin. Çawa ev berhem û ev amûrên neolîtîk heta rojameya îro hatin parastin û ji bona civakê bi fayde bûn. Wisa jî em dibînin ku baweriya ku derdora xwe zindî dibîne baweriyê bi xwezayê re, baweriya bi roj û agir re ev hîna jî di nava çanda Kurdan de tê parastin. Em gelek spasiya we dikin ku we wan agahî û wan mijarên girîng ji me re anîn ser ziman.
براستی جی ناسکرنا جواکا خوازایی چاند و اخلاق کو دوی دره ده هاتیه جیان کرن جبوی روژامه ایرو هولدانن گرکی گرنگ لازمن کو ام وگرینن بگمان ناسکرنا جواکا خوازایی ناسکرنا مروواهیه ناسکرنا چاند و اخلاق مروواهیه و براستی جی پیناسکرنا انسان بوینه مروو بوینه کو خواه ناکن ناوند او جی پرچیک خوازاییه ام gelek spasiyawet dikin ku wextê xwe ji bo me veqetand eger ku di dawiyê de hûn bixwazibin mijarekî ji me re par vebikin an jî ji bo vegera li civaka xwezayî bangabaziyek we hebe an jî gotinek we hebe em dikarin guhdar bikin. فامکردنا جیواکا خزایی و براستی جی لیکولین کردنا وی جبو همو جیواکان پر گرینگه و جبو کو ام خناس بکن جی تایبت جیواکا ده حرم روش لاتنا وینده ده روژامه ایرو ده بن گلک ایریشان ده و هر کده چه دیروکا وی جیواکا قدیم تی ونده کرن لسر وی اساس جی ده ناس کردنا جیواکا خزایی ده ام مینا جیواکک و تایبت وکی جن دکارن خواهین باشتر ناس بکن دیروکا خواه بزان بن و دیسا وگرن نرخین جیواکا خواه جبکو به تایبتی بری بازین شری تایبت این کو ایرو لسر جوانان تین مشاندن اف نرخین کو بونه بینگه جبو همو چاندا جیواکا جبو همو مروواهی اف رین شری تایبت دین وندا کرن جبو کو اف ورن زندی هشتن و وکی ناس نما ام خواهندا نکن شری هری مازن کو ام دکارن لهم بری سیستما مدرنیته کپیتالیست بدن مشاندن ناس کرنا خواه ناس کرنا کوکا خواه و دور ده فهم کرنا جیواکا خزاییه به فهم کرنا وی ام دکارن وان نرخین اخلاقی و پولیتیکی دخواده دیسا زندی بکن و آوا بکن ام دکارن بزورن ویا و جیواکک بهیز آوا بکن جیواکک خودی نرخین وک هوی آوا بکن و لسر وی اساس جی هین زرتر خونیزی نرخین آزادی و دموکراسی بکن وی علیت تایبت جن و جنین جوان دکارن رولکی پیشنگتی بکرن سرقه جبونا وی جی ام گلک سپاسیاوت کن کو ماجی دکار بهم بشداری وی برنامه و ببن و ام هیویدارن لسر اساس وی برنامه جی هین زرتر لیکولین پیش بکفن هین زرتر مراک پیش بکفن و وک جنین جوان جی بانگوازی ما جی اوه کو ام خناس بکن ام کوکن خوا بزان بن و لسر وی اساس جی خوا بری خستن بکن و جیواکا کو ام دخواستن آوا بکن ام جی gelek spasiyawet dikin belê ku dervanên hêja bi wê rengê em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heya mijarek dîtir heya bername